Li ser vê mijarê jî birêz Rêzan Şêxmûs, sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamoste dema te baş be, cejna te pîroz be, spas ji bo beşdarbûna te. Daxuyaniya Îlham Ehmed ya ji kanala RT re te guhdar kirin. Niha me jî weşandin. Dibêje ku Qesedê 30 kîlometran ji sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de vekişiyaye. Baş e, eger Qesedê vekişiyaye, ev daxuyaniyên serkirdeyên PYD, fermandarên Qesedê ku dibêjin em ê berxwedanê bikin ji bo çi ye? Dem baş û cejna we pîroz bê. Bi rastî yanî ev yanî ev gotûbêjê yê derdikevin di nav serkirdên PYDê de Ji roja yekemîn heta niha li ser erdê cî nagirin. Her yek gi derdikeve û gotinekê dibêjê li ser erdê tiştekî dî dibê. Ez di wê baweriyê de ma îro ev gefên dewleta Tirk tim bo vê operasyona gi li gor wê behs dibê û hem li aliyê din jî PYD û tim jî wan Gotinê ge dibêjin em ê berevaniyê di ber va de bikin, her yek ji van li ser erdê tiştekî dî dibê. Bi rastî pêkanîna vê operasyona tirkî li aliyê Qesedê de ew ne ji ne girêdayî ya bi van tesrîhatê ge didê heke Îlham Ehmed bê yan jî kê heke Bi tiştine dî ve wê werê girêdan. Bi rastî pirsgirêka Sûrî bi tevayî pirsgirêkek gelek zehmet e. Ji ber îro gelek yanî gelek alî hene yê ku her yekî tê de bercewendiyê xwe dibînê. Îro krîza ku îro di Sûrî de krîzek krîzek zehmet e. Krîzek di navbera gelek dewleta de ye. Amerîka ji alîkî ve, Rûsya ji alîkî ve, Tirk ji alîkî ve, Îran ji alîkî ve, Îsraîl ji alîkî ve. Yanî îro ev hemû jî kê berpirs in ber tiştê ku îro li ser xaka Sûrî dibe bi tevayî. Ez di wê behweriyê de ma ev tesrîhatê gi Îlham Ehmed dibêjê Ke me xwe kişandiye heta 30 kîlometrî yan jî kê dibêjê danûstandin navbera me û rejîmê de berdewam e ji bo ku karibin werin wê xakê berevaniyê di ber de bikin. Ev tesrîhat ji me re ne nû ne. Ji ber wextê ge yanî operasyona Tirkî ji bo mesela Efrînê wextê ge dest pê kir eynî va gotina bû, eynî van van daxuyanî dihatin derxistin. Ez di wê baweriyê de me. Rejîm, rejîm wek dewlet nikarê berevaniyê di ber bostek îşxaka Sûrî de bike. Di wê di wî wextî de jî ez di wê baweriyê de me rejîm wextê gava ev gotin derdikevin yan ev danûstandinê gi dibin di navbera wa û rejîmê de hemû jî kaxez in. Kaxezên siyasî ne têne pêkanîn. Heke di aliyê Qesedê de bê yan jî kê gelek kaxez û Kaxez ji bo kê ne mamoste? Name û peyam ji bo kê ne? Ji van daxuyaniyên ku derdixînin nexasim yên ku di navbera wan û rejîmê de ku dibêjin odayeke hevbeş em ê çêkin, em ê berevaniya ber xakê de bikin eger tu êrîşek hate encamdan. Îro yanî em hemû dizanin yanî îro ew herêma ku îro behs tê kirin di di êrîşa operasyona Tirkî de ev herêm têne dinasîn herêma di nifûzê Emrîka de ye. Emrîkî bi xwe yanî ez ne di wê behweriyê de me wilo hesanî qebûl bikê ku ev operasyon dest pê werê destpêkirin. Ji ber bi nisbet ji wa re yanî ew menatiq nifûz in bi nisbet ji Emrîkiya re. Ev ji alîkî. Ji aliyê dûa de wextê gi yanî PYD van van daxuyaniya didê, dixwazê namekê bişênê ji Emrîkiya re, namekê ji wa re bidê xuyanîkirin û yê me wextê gi win berdewam bin, win nikaribin berevaniyê di ber vê herêmê de bikin yan jî kê win nikaribin dextê li li Tirka bikin ku vê operasyonê bisekinênê, em dikarin danûstandinê bi Rûsya re bikin, em dikarin danûstandinê bi rejîmê re bikin, hingî wê yanî ev yek ji wan kaxezê ku têne pêkanîn. Lê ez di wê baweriyê de me bi rastî ne bi vî şêweyî kar dimeşê ser erdê. Baş e. Mamoste, mamoste ji kerema xwe îro. Dixwazim vê gotina xwe ez bibim sêrî. Kerem ke. Îro çilo go PYD van kaxeza bi kar tênê, wilo jî Tirk jî kê van kaxeza. kar tênin. Îro gelek kaxez li cem tirka jî hene di vê di vê mijarê de. Yek jê kaxeza pkk yanî kareke gel kaxezeke geleke pêwist e li cem tirka û tim bi kar tênê. Kaxeza NATO bi kar tênê, kaxeza penaberên Sûrî bi kar tênê, kaxeza Swêd û yanî Finlanda bi kar tênê yan jî ev şerê di navbera Rûsya û Okrayna de hemû kaxez in têne bikaranîn. Ez di wê baweriyê de me yanî îro gelekî yanî zehmet e yanî ev hemû kaxez ketine nav hev de her yekî bi şêwekî dixwaze ku berjewendiyê xwe pêk bênê. Lê ez ya ku tiştê herî giring ez dixwazim bibêjim îro yanî ev kaxeza pkk ya ku tirk Tim wê kaxezê bi kar tênin, îro di eynî wext de yanî ev ev yanî ev gef û ev daxuyaniyê ku PYD yan QSD derdixin em ê karibin van van tehdîdata rawestên yan jî em ê karibin berevaniyê di ber de bikin yan jî wextê ke dirahêjine sûretê Ocalan yan jî ev hemû dikeve xizmeta wê operasyonê de mixabin. Baş e. Mamoste te got Amerîka rê nade Tirkiyê ku operasyoneke leşkerî nû li deverên di bin destê wê de. Baş e. Tel Rifat û Minbic ne di bin destê Amerîka de ne. Hejmûna Rûsya li wê derê ye, rejîm li wê derê ye. Baş e, çarenivîsa van her du bajar û bajarokan wê çi be? Ne min ji bo ku ez ne wê şaş fêm kirin, min negot Amerîka rê nade gi Tirkî operasyona bike. Min got, min got yanî ev kaxez in têne bikaranîn. Amerîkî yanî wê ne bi wê hesanbûnê qebûl bikin ku operasyonek çêbibe yan jî kê şerek di wên herêmê ku nifûza wê de çêbibe. Lê ew yanî îro em li pêşiya em li pêşiya serdana serdana Serokê Amerîkî Biden û herêmê ne. Mamoste mebesta min jî Tel Rifat e. Tel Rifat û Minbic îro Amerîka li wê derê tune ne. Erê ez ê werim ez ê werim wê babetê. Ez ê werim babetê. Ew yanî herêma Minbic û herêma Tel Rifat Yanî ew bi xwe ne herêmên kurdî ne. Lê ew in herêmên gelkî jî kê stratîcî ne, cîosiyasî ne bi nisbet ji ji Qesedê re jî û bi nisbet ji Tirka re. Ew her du herêm wextê gava tim yanî gotin tê gotin in û ew operasyon wê dijî van herêma werê kirin, ev ne bi tenê wê li wê li wê li wê meydanê rawestandin çêbibe. Di wê baweriyê de ma îro ev tiştê ku tê gotin, ev gefên tirkî yan jî kê ev ev daxuyaniyê ku PYD hemû derdikevin, her yekî ji aliyê xwe ve dixwaze wê krîzê têxê xizmeta berjewendiyê xwe de. Ez di wê baweriyê de ma yanî wê ti şer îro li dar nekeve heta heta ku ev serdana Biden li herêmê çênebe. Ji ber bi rastî gelek xal hene yê ku werin danûstandin lê werine kirin di herêmê de. Ji wan xalên herî giring xala vê operasyona Tirkî ye, xala van gefan e, xala pkk û PYD ye, xala Îranê ye, xala Siûdiyê ye û xala yanî gelek xal hene divê werê danûstandin ser werine kirin. Ez di wê baweriyê de me ew yanî wextê yanî senatorê Emerîkî yê ku hate herêmê Graham û xwest hinek pêşneyar bike ji bo çareserkirineke siyasî di navbera Tirkî û Qesedê de bidê xuyanîkirin, ew ew bi xwe ev pêşneyar jî neçû sêrî, ev hemû jî didê xuyanîkirin çiqas asteng hene di pêşiya di pêşiya vê krîza Sûrî ye û nexasim jî di navbera Tirk û Qesedê de. Li tiştê ez tiştê giring yê ku ez dixwazim wê bibêjim, bi rastî ev gef yanî barê miletê me tim giran dike, tim rewşa milet zehmet dike, ev gef dihêlê ku tim û tim xelkê me di bin zehmetiyê û zorê de bijîn, yanî yê ku tim û tim jî kê dihêlê ku xelk zehmetiya bibînin, tim û tim çentê wa li ser milê wa bê, yanî em Qelenê, mixabin em dibên, qelenê vê nakokiyê di navbera Tirk û PKK'ê de em didin û mixabin heta niha ev ev qelen ro bi ro girantir dibe, ro bi ro zehmettir dibe, xurttir dibe lê ez di wê baweriyê de me vî şêweyê ku niha ku berdewam bê di dê xuyanî kirin çiqasî Sûrî biryara wan ne li cem wa ye, çiqasî Sûrî îro ev dewletê ku cih digirin ser erdê Ew dixwazin berjewendiyê xwe meşênin, lê ev jî wê di pêşerojê de illa wê çareseriyek ji van re werê kirin. Gelek spas ji bo mamoste Rêzan Şêxmûs, sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.